Belê temaşevanê nêja me got em ê bulteneke taybet ji stûdyoya Rûdawê ya bajarê Stenbolê ji we re pêşkêş bikin. Di bultena me de wê hemû alî hebin, aliyên Tirkiyê yên desthilatdar, aliyên Dem Partiyê her wiha aliyên nêzîkî PKK'ê ji ber ku ew jî di vê pêvajoyê de aktereke serekî, aktereke girîng e, şert û mercên xwe dibêjin. Daxwaza danîna çekan li PKK'ê tê kirin, divê ew jî bikaribe gotina xwe bibêje. Şandên Îmraliyê seredana hemû aliyên siyasî yên Tirkiyê kirin di nava parlamentoya Tirkiyê de. Careke din çûne Îmraliyê, piştî vegerê niha careke din bernameyek li pêşiya xwe danîne, biryar e 16 mehê biçine Hewlêrê Herêma Kurdistanê. Li wir bi serkirdayetiya Herêma Kurdistanê re jî hevdîtinan bikin, bi her du partiyên serekî yên Herêma Kurdistanê re wê hevdîtina bikin û li vegerê biryar e careke din daxwaza çûna Îmraliyê bikin. Ev trafîka çûn û hatinê tev bê guman wê encamên wê hebin, her kes li hêviyê ye Abdullah Ocalan rêberê girtî yê PKK'ê banga xwe bibêje. Hevserokê Konseya Rêvebir ya KCK'ê Cemîl Bayik ragihandiye ku nameya rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan di derbarê pêvajoyê de gihîştiye ber destê wan. Hevserokê Konseya Rêvebir ya KCK'ê Cemîl Bayik doh roja Pêncşemê di derbarê pêşhatên dawî yên li herêmê û siyaseta Tirkiyê de Ji medyaya nêzîkî PKK'ê re axiviye, Cemîl Bayik diyar kiriye ku tecrîda li Îmraliyê berdewam e. Di vê mijarê de rexne li dewletê kirine, gotiye, Eger şert û mercên Rêber Apo neyêne guhertin wê çawa bangewaziyê bike. Bayik behsa şertên destpêkirina pêvajoyê jî kiriye, amaje bi azadiya fîzîkî ya Abdullah Ocalan daye, gotiye eger dewlet dixwaze şer bi dawî bike, divê sîstema Îmraliyê bi temamî ji nav bibe. Hevserokê Konseya Rêvebir ya KCK'ê Cemîl Bayik her çiqasî eşkere kir ku nameya Ocalan gihîştiye ber destê wan, lê di derbarê naveroka wê de tu zanyarî nedane raya giştî.